Tramp bangî xwînişanderên Îranê kir û got desteyên sersaziyên xwe. Serokê Amerîkayê Donald Trump pîşgiriya xwe ya ji bo xwînişandanê li Îranê ducarê kir û bangî xwînişanderan kir ku desteyên sersaziyên devletê. Donald Trump bi ser hesabê xwe yê medyayê çivakî peyamekê tunda bîsêr navê niştimanperwerên Îranê belav kir. Trump di peyama xwe de balkişan ser berdewamiya xwînişandanan, xwînişandanên xwe bidomînin û desteyên sersaziyên xwe. Serokê Amerîkayê Geff Livan Berpirs û hêzên evlehiyê xwar ku li hemberî xwînişanderan tundiyê bîkartînin û vîha pêdê ço. Navên kucer û yên ku istismarê dikin, tomar bikin. Ev de bedelekê gîran bidîn. Trump hervîhara giyan ku ji ber kuştîna xwînişanderan vî hemû pêwendiyên fermî yên li gel Tehranê ravestandine û vîha pêdê ço. Heta ku kuştîna bêvatê ya xwînişanderan raveste, mîn hemû hevdîtînên birayêdarên Îranî re betal kirine. Donald Trump bî daviya peyama xwe de bîgotina alîkarê dîredeyê peyamekê heviyê da xwînişanderan û slogana MAGA an Iran Great Again. Îranê ducarê mezin bike, bîkaranî. Ev da xuyaniya Trump dîdemekê de tê ku li gelek bacarên Îranê xwînişandanên li dîcî hikûmetê gurtîr bûne û raportên derbarê kuştîn û birîndarbûna hejmarekê zêde ya xwînişanderan belav dibîn.